Keşûhewayê meha Adarê her sal zorê guncayî bû ku hewelatî qesta cihên geştûguzariyê bikin, taybet hewelatiyên bajêrê naverasta Iraqê. Belam di îsal de ji ber keş û hewayê sarê devera Amêdiyê bûye eger ku di rojanên cejna Newroz û ta niha rêja hatina geştyaran bo havîngehên deverê zor kêm bûyne û di gel nêzîkbûna meha Remezanê dibîte eger ku xwedanên xwaringehan û marketan yên nava havîngeha Sîlavê karê wan wek caran nebît. Geştyarê me ev ê li naverasta Iraqê hatî qesta vêrê kirî negehişte vêrê û wekî ev me dîtî gelek sermayeke zêde sar bû. Dîsa meha Remezanê jî êkeş mehê di xêr û bereketêş bi xêr bihêt ser çava ew jî dê bîte biçe ku lawaziyê havîngeha Sîlavê de renge geştyar nehên çimkî Remezan e wekî yên zanin alem hemiya bi rojê ye û Xwedê bi xir û bi xêr binvîsît înşallah. Rastî yanî heke hereke axû xal gelek in ev ê mesela tesîrê dikin. Êkî şû me yanî mesela nika penzîn geleka giran e. Êkî şûlekê fer nebîtin nadekevît. Menteqa siyahî porê siyahî jî çawa tête xerckirin eke porek ji êkî zêde diket şinîko qesta siyahetê diketin. Wek rêvîn gelek jê kêm e. Ev e yanî êk ji xalê reîsî ye ku ew dibîtin. Wekî di jî cew rastî ev salan yanî wekî her sal nebû. Biza cu elhemdulillah yanî boran û befra piçek dinya cû ew ê jî tesîr ya kirî. Hewelatiyek din jî amaje bi wê yekê date ku serarayê keş û hewayê sar û digel nêzîkbûna meha Remezanê û negirîngîdan bi cihên geştûguzarî taybet li havîngeha Sîlavê Şilayê Hikûmeta Herêma Kurdistanê rewşa aboriya hewelatiyan jî naxwazît ku berdewam qesta cihên geştûguzarî bikin. Ev sola ji kerema Xwedê caw gelekî bedil bû û sarmaya ku hêl e û xelek jî zîbzînoyê tên ber borê doroyî ye xelkê gelekî boş nîne layenekî ve mûçe taxîr bin layekî dî ve penzîn gos yanî zirûfê xelkê nedixuşin û dilê wan ne hindê geş e ku meselen dil hebî bê gerîtin. Sîlav ew havîngeh bû ku li hemî werzên salê rêjeka zor a geştyaran qest kirê, belam seqayê sarê evê havîngehê di niha de bûye eger ku rêja geştyaran bo vê havîngehê di vê demê salî de berawar digel salên borî zor kêm bûye. Îsam Abdurehman, Badînan, Havîngeha Sîlavê.